Xezalî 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 Gulê xelkê yekê nê me hezarî Xezalî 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 Gulê xelkê yekê nê me hezarî Gulê xelkê yekê nê me hezarî. Îro xwarina min zû çêbû, hîn saet sisê ye û amojna min ji min re dibêje tu timî xwarinê dereng çêdike heya saet 5. Dê bela îro kêfa wê bê, dê bela îro saet sisê bixwe. Dê la rezê bakê min amojnê, ha amojnê, were firavînê bixwe saet sisê îna. Xwedê! Ji ku deng dere amojna min? Ber fîlmê xwe yê hindî sê fîlma li dû hev dinere. Na û roja pênşemê jî pênc xeleka li dû hev dinere. Qey jê aciz nabî? Ka lazê bankê min. Amojnê! Ha amojnê! Ka were firavînê bixwe. Welleh deng narê bi Quran ker jî bûyî. Emojnê! Ha emojnê! Were firavînê bixwe. Ay Xwedê! Saet bû 5 kêm 20 deqe û emojna min nehatiye. Xwarin cemidî. Gerek ez xwarinê dîsa germ bikim ez çawa bikim? Hema welleh xwarina germ dibe nexweşî û nayê xwarin. Bira gula min mij bîr kir ez ji te re bêjim mala dayika te Zeyno hatibû û pirsa te kir qurbanê min ji te re got hîn raketiye û wele çû û nema. Ay cama hatibû ez qurbanê yadê ez qurbanê yadê. Amojnê te çima hişta me herê bira bimaya heya firavînê heya ez rabama wî çima wilo ecele bû ca min. Wela qurbanê min jêr got nere bimîn heya keça te rabe. Lê wê got ez bi lez û bez im. Niza dayika te timî bi lez û bez e qurbanê. Ê nema wî ma ez çi bikim ma ez wê girêdim. A qurbanê tu saetê dibînê bûne saet bûyî 5 kêm 20 deqe û heya ana hîn tefravî nû çêkiriye. Keçi spîreka mezin im keçi dermanê min komek heye. Dî ka ka firavînê deyne binê bê ka te çi çêkiriye. Na amojnêlî ji xwe ji roja îro min firavîn zû çêkiribû min got bela kêfa te bê lê tu li ber muselselê xwe yê hindî bû min çi qaba te dikir deng nedihat te. Dûra amojnê ma nexwarin wa cemidî gerek ez germ bikim ne? Ê tu ji bê nayê amojnê ez ê germ bikim ser çavê min amojna min ê delalî. Tew te ba min kiriye, de dengê te hatî min û neqetekî. Dûra gula min, ez aciz im, ez ji xwe re ber van muselselan sebra xwe tînim. Dûra keçika min tu radikevî heya nîro çi pê vê ye ji xwe re rakeve rakeve. Û ez jî sebra xwe tînim. Niha te digo emojna min ker bûye ne? Dengê te hat ma ê lê xem nake dê xem nake. Dê kaka xwarinê bîne germ bike em bixwin. Ê wela em jî birçîna ketin. Emojnê mane do ez nexweş bûm ez teban bûm halê min tune bû welle. Yan yan tu min nas dikî ez gelekî zor hatibim hema mînak îro min tirşikek çêkirî ille tê dilê xwe li dû bixwe deqakê deqakê zê ana germ bikim. Ji xwe ez te berê baş nas dikim nehewcê tu pesna bide qurban. Ji xwe gula min qurban te çima nanê doj mir anî keçika min spîrika mezin im ser dilê min tirş dibi wî. Încek hebê madê îja ez li ser boxum la welleh ji vî nana madê min xira bû. Na amojnê na na baqlê me ev nanê îro ye. Erê erê amojnê ev nanê îro ye ê do me avêt vaya jî ê îro ye. Em ê ana hinek firavîn pê bixwin û me bavêjin. Ma te bîne amojnê çi nan û çi hal. Îja ev nanê îro yê qurban ev nanê avêtinê ye. Qey fedî nakin ji vî nanê ku çêdikin. Û her rojê jî ser me buha dikin û dibêje li ser me pir giran bûye. Qurbano, qey ser we giran bûye ser me giran nebûye. Ev malbatê mezin wê çi xweliyê serê xwe bikin. Heşa hazir e û heşa guhdar e. Ev lawir naxwin vî nana. Got ji zalim re gotin, Lo zalimo tu çima zalim î? Ê got kesek min venegerandî wî. Gula min qurban, tu dibêjî ez herim ji wan bêjim law nanê xwe hevkî baş bikin, erbanê xwe paqij bikin, hinkî hevfirtirjê xwe kêm bikin law nanê we bela bê xwarin. Ez zanim, ez herim ji wan bêjim wê destê xwe bişkinîn wê ser pars bikin. Gula min tu dibêjî ez ji wan bêjim kanî heqê dermanê min bide min. Heqê nanê we tirş e ser dilê min tirş dibî meda min diêşîne law. Gula min qurban ez ji wan bêjim tu dibê wê heqê dermanê min bidin min. Te qurbanê hoş dê wiliskî bîşî. Ma hoş qurban te çi dibêjî heqê dermanê te bidin te jî ma hoş nê tilkûyî. Keçê hizbî keçê keça dîna tê cîrana gişî li me vehewîne tu dikenî tu nema disekinî bi qurbana min biyê tu xenekê xwe min dikî ne hema welleh xebera min î her yek nanî wî baş dernekeve rahê ji nanê xwe û bavê ji ber deriyê firnê û bera li wan kom bibe û li wan bimbarek be hema wilo.